29 roj gerek in ku Kurdistan rizgar bibe. Kurdistan di 29 rojan de rizgar dibe. Çawa çê dibe? Niha em bêjin em di vê cadê de, di vê kolanê de hemî Kurd tê de rûniştine û çar mal bi sîleh di vê cadê de rûniştine. Wê çar malna jî ne ji zimanî me ne û vê cada gî jî ji wê çar malna ditirse. Çima? Ji ber ku sîleh vêrane. Lê demê ku code gî lê kom bibe, code gî xwe bi sîleh bike û li wê çar malna kom bibe, di çend saeta de, di çend katijimêran de wê çar malna ji wê cadê, ji wê kolanê derdikevin, wê cada serî xwe vedihese. Erê, ji ber ku code bi xwe gî kirmanc in e. Lê çar mal xerîb ketine nav wan bi sîleh. Lê demê ku tu wê çar malno derxînê, xelos dibe. Îcar Bakur dibe, Başûr dibe, Rojava, Rojhilat dibe. Yanê bajarnê me gî em xwe bi xwe tê de rûniştine. Em xwe bi xwe Kurd tê de ne. Lê tenê artêş hatine ketine gundinê me bi rêkê wê sîlehê em zeb kirine. Lê demê ku bi riya balefiran li cihî wan naxînin û sîlehê wan yê giran hilweşînin wek konakna li Rojhilatê Kurdistanê dikin, wê rizgarkirin, azadkirin wê zû bi lez bê. Ji ber ku demê ku tu artêş ji bajêr derxînê, kesnê xelkî bajêr li hember te nasekine ji ber ku xelkî bajêr gî Kurd in. Yanî li Efrînê dibe, li Amedê dibe, li Hewlêrê dibe, li Mihaba dibe. Ma milet gî kurmanc e. Erê tenê çi tê xwestin wê hêzê leşkerî ketiyê nav me divê ku derkeve. Ji ber wê yekê yê ku tirsê nav me de çêdike dewleta Tirk e. Wek ku niha Li Rojhilat çû çawa li ciyên leşkerî dixînin û silehê giran gî diteqînin ji bo ku paşê hêzê Kurd bi hêsanî û bi lez û bez derbas cî wan bibin û wir zeb bikin divê ku eynî wê yekê li Bakurê Kurdistanê jî we bikin. Demê ku li Bakurê Kurdistanê li cî artêşê ê sor xînin û hilweşînin, Kurd wê bi lez û bi hêsanî li ser erdê bilivin û wê di 29 rojo de Kurdistanê azad bikin. Erê, îcar rizgarkirinê Kurdistanê hêsan e, lê tenê wek ku niha wê balafirnê Îsraîl û Amerîka çawa li yalî rojhilat dixînin, û cî leşkerî ê Êranê hildiweşînin, eynî wê yekê li Bakurê Kurdistanê xînin jî cî leşkerî Tirkan xînin. Piştê Kurdan sererast dibe, Kurd konê bi hêsanî li ser erdê bilivê. Îcar rizgarkirinê Kurdistanê pir qolo ye û hêsan e.